Li Bendava Tişrînê berxwedaniya gel ji bo parastina av û enerjiya xwe dewam dike. Em berê xwe bidin Bendava Tişrînê. Nûçegihana me Ciwana Cuma ji wê derê li gel me ye. Ciwana dema te baş be. Êrişên dagirkeriya Tirkiyê tevî ku li derdora bendavê dewam dikin. Lê her karwanê gel berê xwe dide Bendava Tişrînê û li wê derê jî bi moralek û heyecanekî pir xurt çalakiya xwe didomîne. Agahiyên dawî ji nava çalakiya bendavê em ji wir bigirin. Belê silav Mizgîn ji xwe îro roja 76 ye ji nobeta bendava berxwedanê bendava Tişrînê ku gel bi coş bi heyecan û bi moralekî gelekî xurt nobeta bendava Tişrînê digirin her çendî ku Dagirkeriya Tirkiyê bê serûber derdora bendavê tobebaran û binbebaran jî dike. Balafirên keşfê li ser ezîmanê bendavê nayên rawestandin jî lê belê gel bi coş û heyecanekî gelekî xurt berî dide bendava Tişrînê. Taybetî jî doh êvarî xelkên kantona Hesekê bi giştî kanton gihaşt bendava Tişrînê. Êdî xelkên ku yê kantona Cizîrê taybetî jî yên Qamişlo, Amûdê, Til Hemîs, Til Koçer li vê derê bûn. Êdî xelkên kantona Hesekê Hatin dewsa wan nobet girtin. Êdî Qamişlo dewrî bajarê Hesekê kir. Êdî bi vî rengî jî niha xelkên ku niha li ser bendavê xelkên kantona Hesekê û gundewarên ku pê ve girêdayî ne. Bi coş û bi heyecanekî gelekî xurt gel li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike. Piştgirtiya xwe ya bi hêzên Sûriya Demokratî Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê re dide xuyanî kirin. Herî dawî jî pêlançoya hêzên Sûriya Demokratî Qesedê derket ku di encama yanî hedefgirtin an ku Êrîşên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û çeteyên dagirkeriya Tirkiyeyê de derdora Bendava Tişrîn taybetî jî milê rojavayî Bendava Tişrînê de Qesedê karîbû çalakî û derbeyên gelekî giran li çeteyan bixistana û di encamê de şeş dirûnên dagirkeriya Tirkiyê anîn xwarê û di encamê de du çeteyên dagirkeriya Tirkiyê hatin kuştin û birîndarê wan jî çêbûne. Şer û pevçûn li derdora bendavê her li dar e taybetî jî milê rojavayî bendavê û girê Siriyetê taybetî jî. Lê belê coş û heyecan û moralê gel hîn di cih de ye û bi coş û moralekî gelekî xurt gel li ser bendavê nobeta xwe dewam dike. Ez dixwazim li vê derê peyam û helwestekê werbigirim. Ya dikerem veke vê derê, îro hûn li ser vê bendavê bi coş û heyecanekî gelekî xurt hûn nobeta xwe dewam dikin. Taybetî weke gelê bajarê Hesekê ev e çend car in hûn tên rastî jî doh hûn gihaştin vê derê. Peyama we çi ye? Hûn xwedî çi helwestê ne? Belê yanî di kîjan welatî de be jî kê bi şervan çi qeysî jî xurt bin û hêza me ya eskerî çi qeysî xurt bin dema ku gel ne li pişta hêza xwe be bê guman wê encam ne û qeysî wek ku dilê me bixwaze wê wê bigire. Her wiha yanî wijdanê me jî kê wê ne rehet be dema ku em şervanên xwe bi tena wan bihêlin. Ji ber vê yekê yanî em bi dilekî gelekî xurt em hatine ku em beriya her tiştî em bersivekî bidine dewleta Tirk û em ji wan re bêjin Got, Qeseda me ne bi tena xwe ye, em li kêlek qeseda xwe ne, em hemû jî kê em qesedê ne. Çi dibe bela bibe û bedel çi be jî kê em ji dû şervanên xwe venagerin û em ê newbeta xwe jî kê berdewam bikin. Her wiha silavê me yê germ ji bo wê qeseda me heye û em ji wan re dibêjin hûn ne bi tena xwe ne û em li gel we ne. Gelek spas ji bo te ser Erebî. Belê Mizgîn bi bi peyam û gotina ku Gel Qesedê ye û Qesedê jî gel e. Gel li ser vê bendavê nobeta xwe dewam dike. Rastî jî coş û heyecanekî gelekî cuda ye. Taybetî jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ îro ku di tûnelên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin, moral ji gel digirin ku îro gel berî didê bendavê û Palpişt e ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ ji bo wê jî gel dibêje çi bibe bila bibe em ê heta kêliya dawî nobedarê vê bendavê bin û palpişt bin ji bo keç û xortên xwenî ku îro di tunelên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin. Atmosfera bendava Tişrîn niha bi vî rengî ye ev e 76 roj derbas dibin û hîn jî dê hetanî demeke nediyar bi vî rengî nobet dewam bike. Belê ciwana gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan.